160 welatiyên din yên Rojavayê Kurdistanê ji Sûdanê ji bo Hewlêrê hatine vegerandin. Rewşa kesên ku li bajarê Borsodan mane jî gelekî xerab e. Li gorî zanyariyên Rûdawê bi dehan welatiyên Rojava li Borsodanê kom bûne û li hêviya wê yekê ne ku dora wan were ji bo ku ji bo Hewlêrê bên şandin. Li gorî zanyariyan hejmara wan nêzikî 350 kes e, rewşa wan ne baş e û li derdora balafirxaneya Bor Sodanê rojên xwe derbas dikin. Heta niha hikûmeta Kurdistanê bi sê balafirên serbazî yên Iraqî 460 xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê û xelkê Sûriyê ji Sûdanê anîne Hewlêrê. Wala serê meheke me li wir tanin, halî me ne teqal e. Em di hunî pê ji wir qewitûn. Wala ne teqal e. Milet kişkîn hal Bursodana em nikan derkevin herin. Zorê min û orta rezîl bûne. Abdallah Silver welatiyekî Rojavayê Kurdistanê ye ku kar û barê anîna wan koçberan ji Sûdanê ji bo Hewlêrê bi rê ve dibe. Ji bajarê Bûrsodan li gel min e. Abdallah tu bi xêr hatî. Niha çend kes di dorê de ne ji bo ku hûn wan bişînin Hewlêrê. Wê kengî werin? Merheba kekê Derbixûn. Merheba. Em li vir bajarê Sûdan in. Teqrîben em 350 însan şexs mane. Sûdanê ne û çendeke me teqrîben derdorê 10 15 aîlê me li hêlê Keselê mayê, li Dungulê mayê. Miletê me pir perîşan e. Halê wan pir teban e. Yanî te xwe çavê xwe dî milet yanî koçber bû milet yanî miletî me êdna şaran bin daran ra dikevê milet rezîl bû heqê xarinê vê re tenê yanî zarok nexweş in dixtor tune ne misteşfa tune ne halî me yanî gelek teban e. Baş e niha teyara bê kengî tê? Teyara li pêş ku ji Sûdanê were Hewlêrê. Birê min soz dane me înşallah sibe da. Esas me re gotin ku sibe da wê teyara were ye. Sibê wê çend kes werin Kekê Abdullah? Wellahî hesebî teyara ku rakê. Aha. Ez niha dibînim yanî teyare çend kesan re dike mesela heta niha her carê ez ne şaş bim 140 160 kes dianîn. Teyare hesebî weznê radikê. Nihin me qayme çê kiriye, qayme hesebî teyare ku qaymê zêde radikê, meselê weznê qasî kanin radikin. Ku mecal van re hebê 150, 160 e hesebî weznê. Baş e, ji bo kesên meselen li derveyî Borsodan mane yanî hinek hene belkî 15 16 saetan ji bajarê Borsodan dûr in. Hûn ji wan re çi dibêjin ji bo ku xwe bigihînin we hûn wan jî bişînin? Welleh em bara dibêjin werine bajarê Borsodan mişkile ne li vir mişkile ew na dûr in rê qut e îsabe ser rê hene halî wan teban e va miletî ku li Keselê çendeke me li Xertûm mane jî Li Dungulê mane, li Etberê mane, vana heqê nên vê re tune ne ku werin, heqê rê vê re tune ne. Vana rezîl bûne. Ê hinek însan ji bûy îsaban nikane derkevê. Însan hê şebeka telefonê tune em vê re tewasil bibin. Miletî me pir însan hê li vê kê Bûrsûdan bû di mehne miletî me li Bûrsûdan li şaran radikeve ye. Bin daran. Miletî me îro çar pênc rone li metê re li metê rûniştiye. Miletî metê qebûl nake. Zarok in, jin in, xîskê me li wê kê ne. Tanî çî yanî milet ne werê ku ji metê derkeve. Metê dernake îsabe ji bo îsaban, ji bo jinên me hene. Me dî tirsê. Heqê we ye. Ez niha dibînim hemû xelk li ji xwe re betaniyek rêxistine û li ser betanî dimînin. Yanî hedef, armanc ew e hemû kesên ku li Sodanê asê mane hûn wan bînin Hewlêrê, werin Hewlêrê. Kekê Dilbixûn, ew suretê giştî we va hîn halê me yî rind e, va halê şebab e va suretê giştî. Suret ne li cem me hene. Em nikan bi we gînin yanî me dî hale pir e teban e însan hê li şar'ê ye ne şar'ê ew betanê ji me re îro pir bîye. Yanî roja me pir çetin e. Yek suretê digihîne we ne hesabek ew suretê mê rind digine we. E baş e Umma Mittehide Abdallah Umma Mittehide UN UNHCR hikûmeta Sûriyê qet kesekî li we nepirsî. Birê min kesekî li me nepirsî bileks miletê vê yekê hîn dixwaze ku çav li me dikevin ku dixwaze hîn ku em însan ecnebî ne hîn ji me ji me hîn zilmê li me dikin. Yanî em Milet jin li me têr dane, têr qewitîn dibê here derve rakevin. Îşî me ba tinê ye. Yanî de ez li wê kê bûm, yek aîle hebûn. Hatin bi zorê selehê ewna derxistin. Li Rûsî li wan kişandin, kê qurşîn bavta wan bi zorê ew derxistin. Yanî kesî ku li me yanî bipirsê miletî li vê kê î Sûdan ne munezemat ne hiqûqil însan tiştek li vir tinê ji ewna paket ne heyrê yanî em nabêjin Mêrikan ku nêrin mêrikan ew xwe derdê xwe de ketine. Baş e tixtor li vê derê hene niha dayikeke ez dibînim sîrom bi destê wê de girê dane. Tixtor, derman, meselen haleteke awarte îsafî çêbibe çawa hûn dikin li wir? Birê min tiştek li vir tune ye. Ne tixtor ne bêvan dis însan e me li vê kê ji bo zarokê me mirin. Ji bo tixtor tune bûn. Însan hê halê xwe xetîr e hîn ji vî yanî ber mirinê ye. Zarokê me meselê tixtor li vêke kok tune ne. Ne derman ne tixtor wed'eke yanî pir çetin e yanî. Belê hêvî dikim dibînim bi rastî wed'ekî rewşeke gelekî xerab e. Hêvî dikim hemû kesên ku li wir mane bi selametî bigihînin Hewlêrê. Hûn jî destê we sax be, mala we ava be Kekê Abdullah. Dizanim kesên ku li wir mane bi vî karî radibin. Spas ji bo hikûmeta Kurdistanê jî, hûn jî ew jî gelekî diwestin ji bo ku wan bigihînin Hewlêrê. Mala we ava. Tiştekî bê jî heye dawî? Bes Ez ewil jî miletê Kurd gî şekir dikim û xasten Îqlîm Kurdistan, Serok Nêçirvan Berezanî, Munezema Berezanî. Ewil jî ez şekir dikim Ustaza Mîmar. Va însana ji riya rê de bû di mehne di me de dixebitê ye. Belê. Gelekî spas. Gelekî spas. Calê deqakê min de însan hê mena heqê wenda nekin birê min. Belê. Însan be teebî. Tanî şî em ê li vê kê Ustaz Hemo, Ustaz Mehmûd em şekir dikin û şexsekî din Cundî li Mechûl em navê wîn deng nakin ew însana Xwedê pêxember jê razî bê. Saeta wî gelekî xweş bê. Belê. Wî teebî ber mileta dî kesî nedî. Belê. Mala we ava. Û em dibê. Aha. Birê Em bangê me em îsanê Kurd in. Em bangê me li Kurdan gîhê. Em roj yanî îsanê Kurdê Sûrî ne. Kurdê Sûrî, Kurdê Iraqê û Kurdê me em gîyek in. Tefrîqa mabênê me 100 100 Em ê jî Kek Abdullah em ê li gel we bin sibe jî du sibe jî her tiştekî nû çêbibe em ê bêguman bi hev re di pêwendiyê bin. Yanî em êşa we, derdê we, daxwazên we derdixin ser ekranên Rûdawê bira her kes bizanibe û bibîse. Abdullah Silver ji bor Sodana Sodanê li gel min bûyî. Gelekî spas. Bi kurtî, zemanê min nema, bi kurtî. Kin, kin. Bibêje, kin. Sax bê, Xwedê ji we razî Bêje, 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 te dixwest çi bêjî, bêje. Kin. Em Heqê mileta ji wan danakin. Me di îdara zatiyê wan jî mêrikan di tayara ji me re şandin Xwedê pêxember ji wan razî be jî. Belê, belê, belê. Gelekî spas. Gelekî spas. Pir weşe em banga me wek ku vî miletî rakin. Ez bi xwe li vir im, ez narim ku heya vî miletî ku derbas kin. Ê mala te ava. Mala te ava. Tu her hebî. Gelekî spas. Abdullah Silver ji Sûdanê li gel min bûyî. Bor Sudan.